Lîsta Pirteqaliya jimare 147 qeza Akrê bi germî hate pêşwazîkirin. Berbijêrên Komela Dadgerî li Bazineyê Dihokê jî spasiya xelkê Akrê û deverên dewrûber dikin bo piştevaniya wan ji bo serêxistina lîsta 147. Elhemdulîllah pêşwaziyeka geleka ciwan û germ xelkê Akrê el me kir û em gelek sipasiya xelkê Akrê dikeyn bi gund û eşîret ve ke bi rastî gelek ciwanî pêşwaziya me kir. Em îş lêre gelek destxweşiyê lê dikeyn û sipasiya we dikeyn bo wê pêşwaziya germ û ya ciwan û ya rêk û pêk. Izna Xwedê Teala lîsta 147 ya Komela Dadgerî dibîte cihê umêda xelkê me. Çunke bi rastî lîsteka îslamxwaz û kurdperwer e we lîsteke xizmeta xelkê me û dînê xelkê me û exlaqê xelkê me û perwerda xelkê me ya kirî. Divêtin em hemû wek xelkê Kurdistanê bi giştî we xelkê Badînan bi taybetî evê lîstê ser bixîn. Xelkê Akrê mîna gelek deverên diyên parêzgeha Duhokê ji destbêkariyê dinalin û neçar in qesta Duhok û Hewlêrê bikin ji bo peydakirina debara jiyana xwe. Berbijêrên Komela Dadgerî jî dibêjin desthilatê xedreka mezin Akrê kiriye û sozên xwe yên borî bi cih neynayne. Lewma pêtiviyê xelkê Akrê desthilatê siza bidet û lîsta 147 serbêxît. Ev devere devereka gelek gelek mezin e û ya berfireh e. Pêtivî xizmetguzariyeka yekcar mezin e. Gelek ji xelkê vê menteqa me dibêjin ya Akrê, yê têne Dihokê, yê çine Hevlêrê, fî sebîl ku bi xwe şolekî bikin. Ev e nîşanê hindê ye ku li vêrê şol nîne, cihê delîvê karî nîne. Vija pêtivî ye pitir xizmet bo xelkê vêrê bête kirin û ev devere pêtivî hindê ye ji ber ku Akrê devereka gelek gelek qezayeka gelek kevn e, pêtivî ye gelek xizmet bo bête kirin çunku xelkê Akrê yê ji hejî ye. Qeza Akrê yek ji wan qezayan e, kevntirîn qeza ye li ser astê Herêma Kurdistanê. Cihê daxê ye jî heta nûke ew rêz û îhtiram lê nehatiye girtin ku bibîte îdareyeke serbixwe ku biryar hatibû dan ji layê Perlemanê Kurdistanê ve li sala 1999 ê ji wan bajêran e ku bibîte parêzgeh. Cihê daxê ye heta vê gavê ev biryare wekî hemî biryarê dî muelleq mayne hibr alel wereqe parêzgeha Duhokê Bi şêweyekê dadperwerane, adîlane ew girîngî pê nedaye ku budceka taybet li dîf rêja danîştiwanê Akrê ku terxan ket bo evî bajêrî, ev e jî bi rastî kêmasiyeka geleka mezin e. Di mawê 33 salên borî de kevintirîn qeza ku Akrê ye hatiye piştguhavêtin û ji gelek xizmetguzariyan bêbehr bûye. Niha jî ew dem hat ku xelkê Akrê û deverên dewrûber axiftina xwe bikin û vê desthilatê siza bidin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam. Akrê.